Şagirtên min hêja, ez bi hêvîm hûn baş bin. Wana me a îro li ser tabloya periyodîk e. Ez dixwazim li vê dê nas bikim armancên vê waneyê çi ne. Em dixwazin nas bikin hejmara me a bi giştî a elementan çi qeyse yê, li gorî çi hatin dabeşkirin, kî zanyarên ê xebitî li korîn kirin bo bigihên encama van hejmara û pêrê pêr ana me nas kin û me derbas bibin. Li vê dê dibê tabloya periyodîk dibê heta sala 1860 de elementên ên ku hatibûn naskirîn zêdetirî 60 elementî bûn. Elementên ên ku hatibûn naskirin zêdetirî 60 elementî di sala 1860 de. Li vê dê dibê bes nehatibûn zanîn li gorî çi bên dabeşkirin. Li vê dê ve çawa kirin gelek xebat û lêkolîn di wê demê de çêbû û hewldanê xwe bikirin û bigihên encamekê li gorî çi ev element bên dabeşkirin. Tamam me got hatibû heta sala 1860 de elementên ê ku hatibûn vedîtin zêderî 60 elementî bû bes nas nekirin li gorî çi bela bikin ew dabeş bikin. Li vê dê zanyarê ê yekem ê xebitî bo tabloya xwe çêk û elementê xwe têk bela bike wek dibêje zanyar ê Rûs bû Mendelîf bû. Elementê xwe ew destpêkê li gorî çi bela kir li gorî taybetmendiyê wan ê kîmyayî. Li gorî taybetmendiyê wan ê kîmyayî. Gava ez bim taybetmendiyê wan ê kîmyayî çi yanî taybetmendiyên kîmyayî taybetmendiyên ê fîzîkî. Gava meselen ez bêm elementa a alumînyum. Tamam. Çi guherînê ez bêm taybetmendiyên kîmya çi guherînê lê ser vê elementên çê dibe em jê dibêjin wek çi gava bi hewayê re mesela têkev reaksiyonê de tamam bi hewa re têkev reaksiyonê de mesela ez ê bêjim wala ev element me vê de jî em wek dibêjim hevseng dikim Tamam. Vê dê bi hewa re, şewitandinê re bi çi çi reaksiyon be ev ê dibêjin çi taybetmendiyên kîmyayî yanî guherînê li ser elementên çêdibe ser heyberê çêdibe em jê dibêjin taybetmendiyên ê kîmyayî. Biz gava ez wela ev element eser teşeya wê, rengê wê, pileya a kelînê, ê hêlînê mesela ez bêm Wek çi mesela nerm e, sivik e, çawa ye, el vir ez xwe eser çi tiştan taybetmendiyê wan ê fîzîkî. Yani guherînê ku ser heyberê çê dibe, bi şewitandinê bi hewarê çi reaksiyonê ser heyberê çê dibe, ew ser element çê dibe, ez bim ev çi ye taybetmendiyê wan ê kîmyayî. Ez gav ez qala teşayê bikim, rengê bikim, ez qala mesela pileya wê a germê bikim, a hêlînê, a kelînê, evana ez çi dibêjim, ev taybetmendiyê wan ê fîzîkî. Velvir ev zanyarê han li gorî taybetmendiyê wan ê kîmyayî destpêkê elementê xwe dabeş kir. Ket kengî ev element me got ew destpêkê li gorî çi bû gor taybetmendiyê wan taybetiyên ê kîmyayî. Tamam. Dûra kengî ev tabloya wî derket holê li sala 1869 de yani piştî pênc neh salî din ji xebata wî ji hewldanê wî kengî hat derket holê di sala 1869 de. Tamam. Li gorî çi li vir piştî tabloya xwe ket derket holê li gorî çi li gorî zêdebûna senga atomî li gorî zêdebûna Senga atomî. Elementên êgo bi cih kir 65 element bûn. 65 element. Tamam. Destpêkê li gorî taybetmendiyê wan ê kîmyayî bû, sala 1869 de tabloya wê ket daket holê û û dûra li gorî çi bû? Li gorî zêdebûna senga atomî wek dibêje elementê xwe bi cih kir û dabeş kir û li vê dê hejmarên elementan ê ku xist tabloyê de 65 element bû. Li vê dê cem ev tabloya wî ye, ev tabloya a zanyarê Rûs ê Mendelîf elementê xwe me got destpêkê li gorî taybetmendiyê wan ê kîmyawî di sala 1869 de 65 element wek bêbicih kir, dabeş kir û tabloya xwe çêkir û li gorî çi li gorî zêdebûna senga atomî yanî vê dê bine bala xwe dênê taybet tabloya vî awayî. Vî rengî ye. Tiştê ku xistî vê tabloyê de navê element e, senga wî a atomî ye û taybetmendiyê wan ê kîmyayî di vê tabloyê de xuyan dike. Li vê dê gava ez bêjim bes ino ez li tiştekî de gerim bes ez ji xwe re dixwazim dubara kê bikim ino vê tiştekî ser we derbas nebe ila hûn zanibê ez qala çi dikim û ser çi diaxivim. Li vê dê gava min digot element Tamam. Gava min got senga atomî vê dê û hejmara a atomî. Senga atomî me got çi pêk tê? Pêk tê ji protonat û nutronat. Bes got a hejmara a atomî ji protonata pêk tê. Tamam. Manato li vê dê gava min digot li gorî zêdebûna senga atomî manato ez qala çi dikim? Qala protonat û nutronat dikim. Tamam. Ez qala hejmara sengî dikim ew senga atomî dikim. Yani protonat û nutronat bi hev re. Tamam. Li vê berî ana waneya destpêkê a yekem me qala vê agahiyê kir. Ez dixwazim ku tiştekî ser we nebûre ila hûn nas bikin bê em ser çi diaxivin. Li vê dê piştî min got no li gorî zêdebûna senga atomî xelas têxim bala xwe yanî qala protonat û nutronata dikim. Tamam. Li vê dê bine Çawa min e hidrojen ewelî ye mesela a yekem e dor de lîsyum tê, berîlyum tê, bor tê, karbon tê, nitrojen tê, oksîjen tê, flor tê. Tamam. Li gorî zêdebûna senga atomî û taybetmendiyê wan ê kîmyayî wek dibêje tabloya xwe bela kir. Û li vir jî me got we hûn ê dixwazin hûn cuda bikin navbera taybetmendiyên ê kîmyayî û ê fîzîkî û senga atomî û hejmara Atomî. Tamam. Evane bes we nas kir û waneya we wê gelkî zelal bû wê xweş be. Lê piştî min qala tabloya periyodîk ya Mendelîf kir ez ê bêjim ez ê li vir qala tabloya periyodîk ya Nojî bikim. Piştî hin elementên din hatin vedîtin. Çi bû di kêmanî di tabloya periyodîk ya Mendelîf derket. Li vê de çawa bû tablo hewldan ji nû ve sazkirina tabloyê derketin. Di sala 1913 de tamam li vê de zanyarê Îngilîz Mosley zanyarê ê gul vir xebitî navê çi bû Mosley Tamam. Li vir çawa bû? Elementên xwe li gorî ew tabloya xwe li gorî çi dabeş kir? Li gorî zêdebûna hejmara atomî. Li vê dê li gorî çi? Li gorî zêdebûna hejmara atomî. Yani li gorî çi? Li gorî çi? Protonat. Tamam ana min ji we re got. Min got Zê çi ye? Proton û notron bi hev re ye, hejmara sengî û hejmara a protonî ew atomî ser protonata tenê ez wek dibêjin ez sekinim. Telvêdê me got çi? Hejma ez ê li gorî çi çû? Li gorî zêdebûna hejmara atomî. Tamam. Me got piştî kêmaniyên got derketin di tabloya a Mendelîf me got ji niv re wek dibêje zanyarê Mosley elementê xwe çi kir? Sererast kir. Li gorî çi bes? Li gorî zêdebûna hejmara atomî. Dibe dê li gorî zêdebûna senga atomî, dibe li gorî zêdebûna hejmara atomî. Li vê dê çawa kir? Di vê tabloyê elementên ku tabloyê taybetmendiyê wan ê kîmyayî hevbeş in, di stûnan û rêzan bela dibin. Tamam. Li vê dê me got di vê tabloyê de elementên ku taybetmendiyên wan ê kîmyayî hevbeş in, di stûn û rêzan tên dabeşkirin. Tamam. Ma to li vê dê Ez dixwazim jî nas bikim hûn cuda bikin navbera vê tabloyê vê tabloyê no çi gava jor bim ser biaxivin û nas bikim bê ez dibêm çi. Ez vê dê gava jor bim li gorî çi tabloya xwe Mendelîf tabloya xwe dabeş kir tevî li gorî zêdebûna senga atomî. Li vê dê li gorî çi anojîn a Moslî li gorî çi tabloya xwe dabeş kir tevî li gorî zêdebûna hejmara atomî. Li vê dê her du taybetmendiyê wan ê kîmyawî ku hev beş bin wê têkeve stûn û rêzan de. Gava stûn û rêzan de çi yanî? Li vê dê ez bim tablo ji çi pêk tê? Tabloya me ji çi pêk tê? Ji stûn, ji rêz, ji rêz û stûn. Rêz çi ye û stûn çi ne? Tamam. Cem li vê dê ev tabloya me a nû a giştî ye, a taybet e. Tamam. Yani em giyan vê encama dawî ev tabloya dawî tamam. Li vê dê cem me çi tê berê me em fêr bûn ino cem me elementê me bi giştî çi qas e? 118 element. Tamam. Ev ser me borî ye yani. Ez gaj wê bi giştî bi taybet çend element li cem me hene? Dê bi 118 element. Me got me got not û du do du do not û dua çi de xwîzayî de ne? Kuyzayî de û me got 26an çi din laboratuar. Tamam yani çêkirî ne. Tamam min nas kir elementên ê çêkirî û ê çi ê got xwîzayî de. Me got elementê me giştî çi xizin 118 element. Ê got di xwîzayî de hatine dîtin 92 ê got laboratuarên ew çêkirî ne ji hêla mirovan e 26 a. Tamam yani ez kengî vê sualê vê pirsê ji we kir hûn ê ji mir ji hev cuda bikin. Li vê dê piştî min nas kir elementê min giştî bi taybet çi xeyse ne cem rêz û stûn çi ne. Gava li vê dê ez bi aliyê rastê ve bi aliyê rastê ber bi çepê herim ez bêm stûn. Evana çi rêz in? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh. Yani çend rêz cem me hene? Rêzê min çend in? Neh. Ya. Vê dê rêz çend in? Neh in. Neh rêz in. Tamam aliyê rastê ber bi çepê ve. Tamam gavaz bêm stûn amûd yanî stûn yek du sê çar pênc şeş heft heşt neh deh yazdeh duwazdeh sêzdeh çardeh pazdeh şazdeh hevdeh hejdeh. Hejdeh stûnê min e. Tamam. Hejdeh stûn. Stûn me got çawa de jor ber bi jêr ve. Tamam û rêz rastê ber bi çepê ve. Li vê dê cem me gava jor bê çend rêzê me hene dê bê neh rêzin çend stûn in 18 stûn. Tamam. Û elementê me bi giştî çi qesin 118. Ez êm ê got xwîzayî diçine 92. Ê got laboratuar ew çêkirîn ew ji hêla mirovan e 26 an. Li vê dê piştî min elementê xwe nas kirin. Min nas kirin çend element cem min in, çawa hatin rêzkirin, li gorî her tabloyekê ji her zanyarekî li vir ez ê ji wer diyar kim û zelal kim ino her mirov her mirov çawa nasnameyeke wî heye, wêneya wî, cihê ku jê ji dayik bû, navê wî, dîroka wî çi ye. Li vir jî her elementek jî çerçoveyek wî heye di vê di navbera vê tabloyê de Tiştî jî zelal dike, diyar dike. Em dixwazin nas bikin ev çarçoveya a ku her elementekî re çi ne. Çarçoveya a taybet a giştî ji van elementa re yanî ku her elementekî di vê tabloyê de çi agahî ji ser hene. Me got vê nav hebe, agahî navê element. Ev gelekî girîng e. Û ez elementê xwe ji hev cuda bikim. Me got navên element, piştî navê element sembolayê. Tamam. Bişî sembol me got hejmara hejmara a atomî tamam û a çara wek bê senga senga atomî tamam Nav, me nav kir berê berê ana, me got nav çawa tê nivîsandin? Me got tîpa. Nav navê navê her elementekî li gorî çi tê diyarkirin? Me got ya li gorî ê zanyarê got ê vê elementê dît. Ew li gorî cihê got ew jî lê hat lêkolînkirin. Ew ew li gorî çi meselen me got gund nav li giristêrkan reng bi her wekî din. Tamam yani gava ez bi navên elementan li gorî çi tê nivîsandin û li gorî gund bi cihê vê jê jê dîtin giristêrkan li gorî zanyarê ê got vê elementê dît wek me got zanyarê Muslîm Mendelîf me got elementa a got vedît çi bû Mendelîfyon bû tamam li vê dê me nav nas kir sembol çawa me got sembol vê tîpa tê nivîsandin ya tîpa ya tîpekê wek ana hidrojên Tamam. Ev mesela gava ez bêjim hîlyum, ez ê çawa hîlyum û hidrojên ji hev cuda bikim? Ez ê tîpa A ewil bikim û tîpa A bi dû dibiçûk. Yanî tim elementê tîpa A mezin tên nîşankirin û fî hal gava di element destpêka wek dibêjin tîpa wan wek hev be, ez ê tîpa A bi dû bikim bes bi çi? Tîpekî biçûk. Tamam. Wek ana hîlyum û hidrojên min çawa ji hev cuda kir bi tîpa A bi dû de. Nav nas kir sembol hejmara atomî min got yani hejmara atomî çi ye ez qala protona ta dikim. Tamam. Hejmara ew senga atomî ew hejmara a sengî protonat û nutronat bi hev re ne. Tamam. Bes van agahiya ji wir zelal bibe çi bidin ber we hûn ê nas kirin. Li vê dê piştî min nas kir ez ê mînak deynim wek hidrojên hidrojên a dişe. Ev çi ye? Ev sembol e. Sembol. Navê çi me got hidrojên. Hidrojên. Tamam. Ev navê li vê dê me got jor çi ye? Em li vê dê yek e û li vir yek bihnok sıfır sıfır heşt. Tamam. Divê ev çi ev hejmara hejmara atomî. Tamam. Li vê dê ev çi ye? Hejmara ew senga senga atomî. Tamam. Me sembola xwe wek dibêjin ev ev agahîn ê ku dixwaz nas bikim ji her elementekî me got nav, sembol, hejmara atomî û senga atomî. Yani cem me 118 118 element in. Ji van 118 re Ev agahî hene. Tamam. Wek min got her mirov çi nasnameyê ser hene, nasnamaya wî heye, ev jî element çerçoveya wî heye, agahî navbera vê tabloyê de hene, ji mir van agahiya zelal dike. Me teqrîben wek dibêjin me dersa xwe bi dawî kir, bes ez xwazim lê vegerekî û sivik lê herim û hûn nas bikin, min got destpêkê got elementên ên ku hatibûn vedîtin 60 element bûn, ji bo vê yekê pir min e 60 Destpêkê 60 bû, dûra em giyan 118 element. Fervêdê gelkî me got zanyarê ê ku hatin zanyarê ê ku lêkolîn dikirin û hewldan dikirin ji bo ku bigên vê vê hejmara a taybet a giştî wek dibêjin ê ji wan bûn me got Mendelîf bû Mendelîf bû ew ji 65 elementê xwe bi cih kir Piştre wek dibêjin a nûjîn bû tabloya a nûjîn a a got em ana tim ser wek dibêjin dixwînin Moslî bû Moslî bû ew jî wek dibêje tabloya xwe bi dawî kir û elementê xwe jî tê di sere rast kir û em giyan wek dibêje ev encama dawî ji van tabloyê. Tiştê min got min got tabloya a Mendelîf li gorî çi bû li gorî zêdebûna senga atomî bû yanî protonat û nutronat bû lê a nûjîn a moslî li gorî çi bû? Li gorî zêdebûna hejmara atomî. Me got tiştên agahîn ê girîng ên ku ez dixwazim nas bikim di tabloyê de ji her elementekî me got nav e, sembol e, Wek dibêjin hejmara atomî û senga atomî. Li vê dê hejmara elementên ê ku giştî ê ku wek dibêjin em bi dawî kir ê taybet 118 element in 92 de di xwîzayî de bûn û 26 yanî ew çêkirî bûn ji hêla mirovan re ji hêla mirovan e. Felêdê wek dibêjin min derza xwe bi dawî kir ez li vê dê dikarim ca ez wek dibêjin nirxandinê pirsên nirxandinê a wanaya xwe çareser bikim. Li vê dê cem me dibê li ser çi wek ana me got li ser çi çi bingehî Mendelîf elementê di tabloya xwe de dabeş kirin ana min got li gorî çi bû li gorî zêdebûna senga atomî tamam havayî ev pirsa yekem e pirsa yekem tamam Ev a yekem, pirsa yekem. Tamam. Li vê dê ew karin bi rengekî din ji we deyên bo ji we zelal be. Tamam. Ev a yekem. Wek dibêje pirsa yekem. Fe ev pirsa persifa wê ye. A duyem dibê tabloya periyodîk ya nûjîn. Di hejmarên elementan ew hejmarên wên elementan ê giştî çi qeyse ne û ê çêkirî çi qeyse ne. Hevay me got hejmarên ê giştî me got 118 element in. Tamam ê giştî tamam me got 118 element tamam. Dibê çi ê ê xwîzayî de not û dan de ne û ê çêkirî çi qeyse ne? Xwîzayî de Ev ê xwîzayî ne û ê 26an de ê çêkirî ne. Tamam. Me got elementên ê got tabloya periyodîk ya nojîn ya dawî 118 element in. Ê got xwîzayî de 92 dan de û ê 26 çêkirî ne. Tamam pirsa ewil me me xelas kir û a dû jî me va me wek dibêjin me persifayî da. Dibê di tabloya periyodîk ya nûjîn dabeşkirina elementan li gorî çi bû? Tamam li gorî çi bû? Li gorî zêdebûna hejmara wek dibêjin hejmara atomî bû. Tamam li gorî zêdebûna hejmara atomî bû pirsa a siyayî. Av a yekem av a dudayî. Tamam. Di tabloya periyodîk ya nûjîn me got dabeşkirina elementan li gorî zêdebûna hejmara atomî bû. Yani gorî çi? Protonat. Dibê agahiyên ku di tabloya periyodîk de di wek dibêjin ji her elementekî re çi ne ana min ji wir gotin me got navê pirsa çarayê. Tamam me got di di hundirê wê de çi hene? Navên element, sembol, hejmara atomî, senga atomî. Tamam. Li vê dê ji dibên piştî min nas kir agahiyên ku li ser van elementan çi ne, dibê mînak danime dibê lîsyom, dibê kajmir van agahiya li ser lîsyom diyar bikin. Tamam. Ez ê bi da ji devla hidrojen ez ê binivîsiyom. Nefsa wê ye. Tamam. Bêm Stenbola lîsyom vaye virdê. Lîsyom li vir vay il a ye il a. Divê navê çi ye lîsyom? Ev nav e. Tamam. Li vê de tiştê ku cem diyar bûn ez ê navê wan deynim. Li vir çi sembol e? Li vir çi ye? Nav e. Navê element. Tamam. Piştî naskirina va element çi dimîne cem me? Hejmara a atomî dimîne û senga atomî dimîne. Li vê de çi dane me? Ez ê bêm tabloya xwe li tabloyê vegerim bo zanim bê çi hejmar cem me hene. Li vir sê danîne. Tamam. Û li vir çi danîne? Şeş. Ew karim deynim heft. Bo çêtir ez bi hinoka deynim, ez ê wek dibêjin cewabekî wek dibêjin teqrîbî deynim. Li vê dê dibê sisê çi ye? Sisê hejmara hejmara atomî. Tamam? Sisê hejmara atomî heft çi ye? Senga ew hejmara sengî ew hejmara a atomî. Vê dê senga senga atomî. Ew hejmara sengî yek ji wan e. Li vê dê em karin bêjin waneya me ev bû. Ez bi hêvî min we sûdekî baş jê girtibe û hûn bînin xweşî de inşallah.